Na pêşî tiştaherî girîn ku jêla Dem Partiyê vehatiye dayîn. Dem Partî daxuyaniyeke çapemeniyê di derheqê biryarên Kongreya PKK de daye û hindek xalan zelal dike û him jî çend bangên wê hene. Ji ber ku ji nihav şûn de êdî Dem Partî dê pêşengtiya ev ê pêvajoyê bike û him jî siyasetê birêve bibe. Dem Partî dibêje ku ev ne tenê biryareke fesixkirinê ye lê belê pêvajoyeke nû a avakirinê ye. Dem Partî bang li Meclisa Tirkiye ango parlamentoya Tirkiye dike ku êdî ew jî gavên pêwîst di derheqê evê mijarê de bavêje ji bo ku ev pêvajo serî bibe. Di heman wextê de bang li hemû aliyan dike ku bi rengekî ciddî vê fersenda dîrokî bikarbînin. Em tenê wisa dîrokekî nû re şahidî nakin, aynı wextê dîrokekî nû tê nivîsandin. Dolayısıyla bugün alacağımız kararlar biryarên ku em îro bigirin, çizeceğimiz yol haritası, nexşereyekê ku em nîşan bidin, tenê ji bo vê kêliyê ne wê peşeroja Türkiye jî ji nû da ava bike, inşa bike. Buradan ifade ediyoruz. Önümüzdeki dönemlerde yapacağımız tüm çalışmaların dema pêş de tevay xebateke em bikin, ji bo jiyanekê aştiyanê em bingî wê çê bikin, em ê ji bo wê bikin, biryarên ku îro hatine eşkerekirin, taybetî ev roj ji dayikan re, ji zarokan re û ji ciwanan re bila xêrê bîne. Em vêna bawer dikin, em dibêjin ku ev roj wê xêrê bîne. İnanıyoruz. O em ji vê tiştî bawerin. Bu gelişme Ev pêşketin yıllardır salane kanatan, her gün yüreğimizi burkan, Kürt sorununa Pirsgirêka Kurdê ku dilê me de xûnê diherikine, ê bi qas bi êşe ve dagirtiye. Artık êdî Pirsgirêka Kurd çözümünün önünde engel gibi êdî pêşiya Pirsgirêka Kurd tu astengî neman ji bo bi rengekî demokratîk were çareserkirin. Ji ber ku PKK îro çekê xwe danîn. Lazım em vê derfetê mezin heba nekin, lazım em nebêjin xweskê. Pêwîst e em bêjin baş e tiştekî wiha kirin. İyi ki bu tarihsel fırsata. Pêwîst e herkes bibêje ku herkes vê demê wek fırsatekî dîrokî bibîne. Ev berpirsiyartiyekî li ser milê me giran û pir pîroz e. Ji bo vê gêjî lazım em hemî tîtiz nêzîkî vê pevajoyê bibin. Peşeroji inşa bu kirine. irade ve cesaret Ev irade û cesaret ve bibe bengehî aşitiye. karşıyayız. Rayadarên devletê devlet lazım e berpirsiyartiyê xwe hukukî hilgirin ser milê xwe û Çünkü bu büyük bir vêna pêş sorumluluk, bixine önemli bir sorumluluk. berpirsiyartî kemesine ev berpirsiyartî hukukî taybet.